Encûmena Niştimaniya Kurdî li Kobanê bangewaziyek belav kir û daxwaz kir alîkariya Kobanê bê kirin. Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî diyar kir ku herêma Kobanê di bin dorpêçê de ye ji aliyê hêzên tarî mîna DAIŞ û aliyên tundrew. Lewra rewşeke xirab çêbûye ku tesîrê li rewşa jiyana xelkê kiriye û bûye sedema koçberbûn û krîzeke mirovî. Çunkî ne kareba, ne jî av û ne kar peyda nabin. Encûmena Xwecihî bang li saziyên li Hawarçûnê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Raya Giştî ya Cîhanê û Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyonê kir destê alîkariyê ji bo Kobanê dirêj bikin. Çunkî rewş gihiştiye astekê ku bi çi awayî nikare bêdengî li hember wê bê nîşandan. Lê belê pêwîst e hemû alî bi berpirsyarî nêzîkî rewşa Kobanê bibin ku rastî karesateke mirovî hatiye û metirsî li ser pêşaroja deverê çêbûye ji hêla cografî û demografî û civakî ve û bûye sedema koçberbûna xelkê wê. Lewra êdî mudaxeleya di vê pirsê de erkekî netewî mirovî ye û pêwîst e hemû alî mudaxeleyê bikin ji bo rizgarkirina çarenivîsa 600,000 kesî li Kobanê. Belê em bên ser rewşa opozisyonê û polîsê serbazî yê Artêşa Azad sê kes li Helebê îdam kir. Malperên opozisyona Sûriya diyar kirin ku polîsê serbazî ser bi Artêşa Azad sê kes bi tometa sîxuriyê ji bo rejêma Sûriya li taxa Helk bi guleyan îdam kirin. Da zanîn jî ku deh kes ji ber bermîleke teqîner li nêzîkê Mizgefta Nûr li devera Heyderiyê li Helebê hatine kuştin. Her wiha li taxên Seyfuldewle û Meşhed û Selaheddîn xwepêşandanek li dijî rejêmê hate lidarxistin di bin navê Sûriya birîndar piştgîriya Xezza dike. Temaşevan hêja em ê vegerin studê xwe yî Hewlêrê cem berêz Cedan Elî nûnerê Tevgera Çaksaziyê ji bo em rewşa Rojava bêtir binirxînin. Berêz Cedan ev demê te baş. Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Kobanê daxwaz ji hikûmeta herêmê, îtîlafê, saziyê navnetewî û raya giştî ya cîhanê kiriye ku destê alîkariyê ji bo Kobanê dirêj bike. Ew alîkariya ku hûn dixwazin ya we nav lê kiriye mudaxele, tedexul, çi corek e yanî hûn çi dixwazin? Deverên kurdî weke em tev de zanin û temaşevanên hêja zanin û dibînin û bi taybetî ê ku li li Kurdistana Sûriya dijîn û li Kobanî ji mêj de ev demek dirêj e dorpêça hewîrdorê Kobanî girtiye, tiştek pêtiviyê rojane nagihê wan e, di astengîke mezin re derbas dibin. Encûmena me ya xwecihî bi vê bangê dixwaze nerînê xelkê, mileta, herêma, dewleta, munezemata bikişênê bal xwe de ji bo bibînê bê di çi rewşa xerab û zehmet de derbas dibin. Bes ya baştir ew bû ku biraderê me yê îdara rêveberiya demkî jî ku tevlî vê bangê bûbana belkî bêhtir xelkê tecawub kiribana, bêhtir ne cihê metirsiyê bana, heger alîkarî temîn bû wê çawa. Îtîlafê kiriye, Îtîlafa Opozisyonê yek ji aliyê serekî ku we bangewazî lê kiriye, Îtîlaf beriya du roja beyanameyek derxistî ter û hişk şewitand. Der barê YPG, daiş îro bûn şoreşgêr û YPG bûn terorîst. Belê ême ez min nabînim di beyana wa de tevî ku em ne tevlî wê ne, em wek Encûmena Neştimaniya Kurdî dibînin îtîlaf di derheqa muqawema Kurdî û YPKê û ê berevaniyê di ber deverê Kurdî de dike, derheqa wa de şaş dibin, beyana wa ne di cihê xwe de ye, ne tiştekî dirist e. Lê em ji aliyê dî ve berevajî bixwînin, Îtîlafê berî demekê ne gelekî dûr hinek arîkarî şiyandin ji encûmana xwecihî re û bela kirin ser du cara du defeata şiyandin û hê jî teban hindik e û kêm e lê hê jî wê bişênê. Ême em nikarin veşêrin hevalê me û aniha jî te bi hevpeyvîn bi birêz Ebdiselam re dikir li Hisiçe. Arîkarî di nav YPKê û hikûmetê rejêma Sûrî de bi gelekî wilo zelal e û xuya ye heye. Yanî em nabînin evna digihê watakê ino gereka Tîlaf bes Tîlaf xwe dibînê dijminê wê yê sereke di Sûriyeyê de rejêma Beşar e. Rejêma û sulta ye û guhertina wê ye û roxandina wê ye. Wextê bibînê hêz in destê xwe didine destê rejêmê dê di bin çi dafiî de bê, di bin çi awî de bê ne gelekî minasib dibînê û baş dibînê. Ez dîsa dubare dikim, em wek Encumena Neştimaniya Kurdî nabînin îtîlaf di wê beyana xwe de dirist bû, rast bû, ji ber ew dibînin tiştekî kurdî ye, neheq dibînin. Lê heger em mekarîbana me û biraderê xwe yê PYD û YPK û Encumena Gelê Rojavayî Kurdistan bi hev re tîfaq û tefahum kiribana, bi takîd wê xelkê nikarîbana vî mewqifî li ser me bistênê, wê gavê me jî dirist bana, wê bêhtir cih girtibana, wê bêhtir bi hêz hatiba xuyakirin, di qenaeta min de wê wilo baştir bane yanî. Pirsiyarek din derbarê wê beyannameyê her çende Tîlafê ew beyanname ji mewqeyê xwe ji malpera xwe kişand. Çima kişand? Hinek dibêjin Encumena Niştimaniya Kurdî gef kiribû, tehdîd kiribû ku wê ji Îtîlafê vekişe yan jî helwestekê tund nîşan bide. Yanî çi agahî li ser vê meselê li cem we hene? Qenaeta min de ew Îtîlaf, îdara Îtîlafê giha rastiyekê no di wê beyannama xwe de şaş bû û derheqa Kurda de Û heta me'lûmatê wa jî derketin ne gelekî dirist û şaş ê ku me'lûmat dane wa diyar e ne mezbût dane wa. Îca em dibînin rast e Encûmena Niştimaniya Kurdî îhtîcac kiriye li gel wan e û qebûl nakê ti cara beyanê bi vî rengî ê berî niha jî derketin dîsa encûmanê qebûl nekiriye û a niha jî û bi roj pêşerojê jî heger tiştna derxin nêta wa bê derxin dibabê em bi guhdar bin dibabê em bibînin dibabê di rêya me re jî bê. Em jî hewbeş bin tê de ji ber ku em beşek in ji Îtîlafê. Çênabê beyanê siyasî derheqa Kurda de derkevin em beşek in nûnerê Kurdan e di Îtîlafê de û bê me tişt derkevin ji bo xîlaf û îşkalatê me û nakokî di nav me Kurda de zêdetir bibin li ser erdê. Eva bi rastî di bin dexta Encumena Neştimanî de rastiya wê heye. Derxistin û vegerandin û belkî meseh kirin ji mewqeyê xwe weke te kerem kirî. Bes em em emelî dixwazin. Tiştê gavê emelî, îtîlafê te weka dîsa dubare bikim di encumena xwecihî ê Hisiça, ê Qamişlê û Dirbêsiyê û Serêkaniyê û Amûdê li hemû hinek arîkarîn şiyandibûn. Def'ê di dua dîsa şiyandibûn, niha piştî eydê dîsa hazirîk heye, meblexin hedidan ne wê bişênine ji encumana di rêya encumana kurdî re bela bibê li deverên kurdî. Hinek şaşîtî gelek hebû berî niha di bi hebûna hevalên me di îtîlafê de ê Encumena Neştimaniya Kurdî tiştê şaş dirist dikin li gor îmkaniyatê xwe, li gor vê dema nêzîkî goketinê de. Wê, ez dibêjim wê mecbûr bê guh bidê deverên kurdî weke guh didê deverên erebî ji Sûriya tevayî re. Baş e ji bo bereyekî kurdî li Rojavayê Kurdistanê cebheyekî kurdî yekgirtî bê avakirin, gelek hewldan hatin dayîn. Herî dawî jî Berêz Hemîd Derwîş bangewaziyek belav kiribû. Bi nerîna we ew bangewazî dê biçe serî yan Wek wê wek bangewaziyên berê her bê sûd in. Heger biraderê me li gor nerîna me, teban daxwaza me şiklek e û xwendin li ser erdê tiştekî dî ye. Em dixwazin biraderê me yê PYD'ê di rêya Encûmena Gelê Rojavayê Kurdistan re lê vegerek çê bibê, em li hevdû vegerin, civata çê bikin, baweriyê bi hevdû nû ava bikin. Em dibînin ku dijmin û hêzên xirab ê ku dixwazin tedayiyê bigihîne Kurda û deverên Kurdî gelekî mezin û zor in, zêdeyî taqeta me hemûan e. Rê nîne ji wê pê ve wan nimûne. Dîsa ez vegerim li keke Ebdiselam berêz Niha berî kêlîkê ji te re nûçê te de got bi hewpeyvînê bi te re ino encûmanek li li Hisiça çê kirin yeke îstîşarî ji her sê pêkhatiye an jî 15 kes pênc pênca pênca eva tiştekî dirist û baş e tevî gotejê pirsî ino mena rêveberiya demkî heye. Çi re we encûmen li Hisiça çêkir? Cewaba wî na te dî ême ez dibînim wek encam tiştekî dirist û baş e ku em li hevdû vegerin, ku em anîka cebheke fere çêbikin, hêzeke qewîn çêbikin ji Kurda. Ewilî em siyasiyên bitefqin, em bi em bihêjin bi hevdû re weke ku berê me gotiye pêşeroja Sûriye em çawa bixwênin, nîzama Sûrî bi çi rengî bê, dijminê me wek ricêma Sûrî dijminê esasî ê miletê Sûrî ricêma Sûriye ne kesî diye, DAIŞ û ewna tar in li ser hedesa Sûrî, li ser şoreşa Sûrî, evna cihê wan ne di Sûriya de ye. Ê got edel me kiriye bi dihê sala, bi 50 salî û zêdetir jî ev ricêm e, be'es e, hikûma wa ye û heta vê deqê jî ew in ê got edel me kirine, ew in ê got em hiştine bê nifûs, ew in ê got ereb anîne ser erdê me, ew in ê got navê gundê me guhertine, ew in ê got em bê maf kirine, bê tiştek kirine, ew in ê got zimanê me qedexe kiribûn di hundir wê Sûriya de, ne kesî xeyrî wan hebû. Îcar em karibin bitefqin bi hevdû re wek her du encûmen. Em karibin bitefqin ser pêşeroja Sûriya, em karibin bitefqin ser hêza xwe, rêza xwe bikine yek, wê gelekî baştir bê, di rehetiyê li cem miletê me çê bibê, wê hadina îçtîmaî ji ji YPKê re ê ku niha berevaniyê û ev bû du sal e berevaniyê di ber deverên kurdî de dikê bi cihê rêz û îhtîramê ye, hêza eskerî wê bêhtir qewîn bibê bi yekbûna me, Ti cara zeîf nabe û zelal nabe. Got em tên nêzîkî îtîfaqa di em dibêjin gerek e em bi hev re hewbeş bin di îdara welatê xwe û milet mintîqa xwe de wê ên bêjin me ne va ez dem sera derbas bûye va me hikûmet çêkiriye va va te hikûmet çêkiriye va te li Hisiça jî encûmaneke taze ya îstîşarî çêkiriye ji îro pê de got îdara mintîqa Hisiça an jî bajarê Hesekê bike ev tiştekî dirust û rast e. Em dibînin gereke em li hev vegerin, tiştek xira nebûye, de dem hîn hîn jî heye, miletê me hêviyê we mezin in li ser me, çavê we li me ye, li siyasiya ye, divê em siyasiyan bi hev re bitefqin, tiştek xalê giran û zehmet di nav me de nînin, me bavê hevdû nekuştiye, me şoreş dijî hevdû nerakiriye, hinek kêşe û zehmetî û hinek şaşîtî çêbûne, îşev em karin lev rûnin, sibe em karin lev rûn, çiqa bi lez bê çêtir e. Û em Kurd in û em ji ber deverên Kurdî û ji ber miletê xwe û daxwaza miletê me ev e. Banga Mamosta Hemîd Derwîş gerek e li werê yanî cihê teqdîr û îhtîramê bê û bangê Encûmena Kurdî ê ku anha berî du roja di fetra eydê de me gihandine cihê Kurdistanî û ehzaba û cihê reîsî li vê Kurdistanê û qonsuliyata û deverên dewletî û herêmî, bi rastî gereke ev bang biraderê me yê PYD'ê guh bidinê de, gereke lêvegerekê çê bikin, gereke guh bidine me, çê nabê pişta xwe bidine me û hemû tiştî binpê bikin û bêjin dem sera derbas bûye. Em hêza eskerî, ez dobare dikim, hêza eskerî ez jî dibêjim çê nabê du hêzê eskerî di deverên kurdî de bin. Divê hêzeke tenê bê lê îdara wê, Qiyada vê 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 hêza eskerî divê hewbeş bê, miletê me yê Kurd hemû di rehetiyê bibînê, wê hingî bibînê bê çiqas hêza Kurdî heye û çiqas îmkaniyat û tedhiyat li cem Kurda hene, wê hemil dora YPKê û hemil dora encûmanê kom bibin, hemil dora hewbeşiyê kom bibin. Ez vê yanî diyar e û ne hewcî aqilekî zêde jê re heta ku em şirove bikin û şerh bikin çilo baş e ji Kurda re. Heger em va gava bavêjin, heger em cebha xwe bikine yek, heger em di rehetiyê bi hukmen wê di rehetî cem miletê me çêbibe hingî xelkê alîkariya me bikin, hingî deverên Kurdistanî û bi taybetî Serok Mesûd Berzanî wek banga xwe berî du roja li cem Pêşmerga gotî parastina devera Rojavayî Kurdistanê mesûliya me ye weke Kurdistanê, hingî jî wextê tim û tim dibêjin heger hûn yek hêz bin, rêza we yek bê, Bi tekîd em ê piştgêriya we bikin, em ê palpiştî we bin, hûn bi çi rengî bin berê xwe bidine kûdê. Lê niha Belê, divê bibûre ji ew ber ê divê dema yek min rengî dawî hat be. Berêz Cedan Elî nûnerê Tevgera Çaksaziyê gelekî spas dem baş.